Heseke me dengê we ye, dengê berxwedanê me jûrê yanî. Û diyê û ser piya. Bijî Serok Apo! Bi ruh, bi dem, Netîk Ocalan! Bi ruh, bi dem, Netîk Ocalan! Pişkî avê me. Nav û dengê gelê me. Saz û ziman karê me. Saz û ziman karê me. Serok û rêberê me. Bijî bijî avê me. Nav dêla Mejî û hesta da rewneqe lê nav dêla Mejî û hesta da rewneqe. Azadî, azadî ji bo rêberê netewî. Ji bo Rêber Apo gelek kes li mala xwe de nemabiya. Her kes bi hakemê meşê. Tu xwedan li xwe derdikeve hevalo. Tu ne xwedan li şexsekî derdikeve. Di vî şexsî de qiyemê civakekî di hundirê wî de ye. Cewherê civakekî di hundirê wî de ye. Azadiya jin di hundirê wî de ye. Ew ne şexsek e. Ew civakek e. Ji bo vê yekê gelê me gerek e xwedan li rêberê xwe derkeve. Însan bê serî nikare jiyan bike. Em bê serî nikarin jiyan bikin. Bê felsefe em nikarin jiyan bikin. Bê azadî em nikarin jiyan bikin. Ji bo yekê ev êrîşa li ser Rêber Apo êrîşa li ser me ye. Îro em derketin çalakiya ji bo Serok Apo. Îro em dibêjin Serok bes e. Bes e ev 27 salê Serokê me di nav çar dîwara de yê. Bes e em Serokê xwe dixwazin. Serokê me bê na me jiyan bike. Bes e, ma ka edalet di ku mayê? Ka edalet di ku mayê? Heyanî tim divê serokê bê berdan bê berdan kanî? Kanî? Enekê xwe me dikin. Gerek serokê me bê berdan bes e. Bes e yanî edalet nemayê. Nemayê em îro em serokê xwe dixwazin serokê me bê na me jiyan bike. Bes e. Yanî em em heta piçek heya piçek xwîna me hebe heya piçek em karibin Em ê çalakiya bikin ji bo serokê xwe. Îro ku em derketine ji bo azadiya Rêber Apo, serê 27 sal e Rêber Apo di hepsê de yê, em dixwazin Rêber Apo azad bibe. Lano ji ber emrê wî ne emrê hepsê yê. Yanî em dixwazin Rêber Apo berde, bes e êdî ne jê. Yanî bû serê 27 sal di hepsê de yê. Bes em îro rû em dixwazin azad bibe, em dixwazin wî berdin.